Nivîskar Şîlan Ehmed pirtûka xwe ya bi navê Rêwiyên Azadiyê ku tê de behsa serpêhatî, hemû cûreyên êrîşan, serkeftin û destkeftiyan de vedibêje, îmze kir. Nivîskar Şîlan Ehmed di çarçoveya kampanya Em hemû YPJ ne, YPJ hebûna me ye bi çalakiyekê ku li bexçê xwendinê yê li bajarê Qamişloyê hat lidarxistin de pirtûka xwe îmze kir. Piştî deqeya rêzgirtinê nivîskar Şîlan Ehmed bi xêrhatina malbatên hazir kir û got, Divê ew bi hev re hebûna YPJ'ê biparêzin. Ji ber ku YPJ'ê hişt ku ew bigihêjin gelek destkeftiyan. Di çalakiyê de malbatên ji Cizîrê, nûnerên ji YPJ'ê, Tevgera Civaka Demokratîk, Tevdem, rojnamevan, nivîskar, Rewşenbîr û rêhevalên nivîskar Şîlan amade bûn. Tên gotin belkî ne wek ku jiyankirinê be. Tu bikî nekî belkî me heqê wê nedabe. Heqê tiştê ku hatî jiyankirin wek rastiya ku heye di nav evê me de, di nav kar û xebatê me heyî de ez nabêjim me heqê wê illeh dayiye ji ber ku hinek tişt tên jiyankirin nayên gotin. Yanî belkî di wir de hinek tiştê veşartî mabin ji me derbas bûbin, me em nikaribin em baş ser nesekinî bin ya de em tê de xafil bûbin. Lê wekî din bi qasî ku me dixwest û me muhawele kir bi hev re em ehdasê xwe bînin bîra xwe û em serdekî dîrokî û çîrokî em ji vê kitabê re çêbikin. Bi giranî em li ser van ehdasana sekinîn. Em gelek bi hêvî ne ku gelê me jî jê razî be û gelê me jî pê kêfxweş be. Beşekî taybet me ji bo malbatê xwe nî welatparêz ê ku di nava şoreşê de bi giranî ê ku wek dibêjê herî tiştê xwe nî delalî zarokê xwe dane bi giranî ji bo vêna me ew malbatana keda wan malbata jî me got ji bo ku ew nebe. Yanî çiqa pirsgirêkê di nava vê şoreşê de hebin ku em jiyan dikin lê ema ji bo ku keda van malbata jî her kesek bigê heqê xwe. Yanî me xwest bi şiklekî adil em her kesekî bigihînin heqê wî. Bera kes heqê kesekî nexwe. Her yekî ked û te'ba wî tiştê ku me dîtî û tiştê ku me jiyan kirî bi hevdu re me xwest em wêna di kîtabê de derbas bikin. Bi giranî ez niha dikarim vêna bijim. Ê mayî jî piştre dimîne li ser ê ku bixwîne û çiqas diecibîne û çawa derbas bibe eva ya bû yanî.